çîroka qedî û neqencî. Hebû nebû carek caran rehmet li dê bavê hezir û guhdaran. Du hevalên heva bûn. Rojekê dirêyekê dê dimeşiyan. Yek ji wan hevalan dibêje qencî baş e, êdî dibêje na neqencî baş e. Li ser vê babetê demeke dirêj diafivin. Ji bo ku bi hev nakin şert didin berhev. Dibêjin em ê herin bal melayekê ku ji bo me heqî bêje. Kî ji me mafdar derkeve bila çavê êdî derxînî. Her du heval li ser vî şertî biryara xwe didin û diçin gundê ku li ser rêyê derdikevin pêşiyan wan. Mala melayê gund dipirsin û diçin mala melayê gund. Dema ev her du heval dikevine şert şeytan jî li bawa ye. Bi wan re dimeşe tê mala mela. Şeytan ji bo ku şeytaniyê xwe bike, wê kelî dikeve şeklê mela de. Li derî dixin, şeytan derî ji wan re divedike. Şeytan bêje kerem bikin derdê we çi ye? Yek ji wan re dibêje Seyda ez benî, ez û hevalê xwe li ser meseleyekê ketine şert de. Ez dibêjim qencî baş e, hevalê min dibêje na neqencî baş e. Em hatin bi teref bişêwirin qencî baş e an neqencî. Şeytanên di şeklê mela de ji wan re dibêje xwarzîno neqencî baş e. Piştî gotina şeytan, di şeklê mela de her du heval xatir ji wî dixwazin û ji mala mela derdikevin. Ê ku gotibû neqencî baş e hevalê xwe dibe devê şikeftekê û çavê hevalê xwe derdixe. Hevalê ku gotibû neqencî baş e ji wir tê mala xwe. Ê ku gotibû qencî baş e kor dibe û bi korbûna xwe tavê jê anî şikeftê. Ji ber ku çavên wî kor bûne nikare tiştekî bike. Dawiya şikefkê de di devera herî tarî de rûdine. Piştî demekê şeytan têne nava şikeftê. Heya şeytanan ji xortê ku kor nebû. Şeytana ji hev re neqenciyê ku duwê rojê de kiribûn digotin. Şeytanê pêşî got, îro min hişt ku heft kes werin kuştin. Şeytanê duyan jî got, îro min hişt ku hevalekî çavên hevalê xwe derxî. Şeytanekî ji wana jî got, derdî wî kesê gund çavên wî kor bûne, dermanê wî ev xweliya li ber me ye. Ku vê xweliyê şil bike û çavên xwe bide, wê demê çavên wî ji berê baştir wê bibînin. Dûra şeytan diçine nêçîra mirovan ji bo ku wan bixapînin. Piştî ku şeytan ji şikeftê derketin xortê kor diçe distê xwe şil dike û dixê nav xweliyê û li çavê xwe dixe. Çavê wî ji berê baştir dibin. Piştî ku çavên wî baş dibe tê malê. Hevalî pê haydar dibe. Tê balê û jê re dibêje, hevalo, ma min çavê te dernexistimûn. Ev çawa çê dibe, çi hate serê te, tu çawa rehet bûyî. Hevalî wî dibêje, here ew şikeft te ku te çavên min derxistin, tê hînî hemû tiştî bibe. Hevalê ku neqencî baş didî diçe ber vê şikeftê. Xwe di hundirê şikeftê de vedişêre. Dîsa civîna şeytanan çê dimê. Şeytanê ku xwastibû şeklê mela dibêje, îro ew revê ku ez bû bime sêdema korbûna wî min saxlem dît. Dibe ku hin bi şikefta me haydar bûbin, ka em li hundirê şikeftê bigerin. Şeytan li hundirê şikeftê digerin, devera herî tarî a şikeftê de wî mirovî dibînin. Her du ling û destê wî jê dikin û wî li wir dihêlin. Ê ku qencî kir qencî dît, ê ku neqencî kir neqencî dît. Çîroka meldiyaran, rehmet li dê bavê guhdaran.